Kurtuka meya îro kurtuka şemoyê memê ye. 10 mijar ji zargotina Kurdî. Em ê xal nekin, bila ew bi xwe xal bike û em îro sê deqeyên xwe didin şemoyê memê kerem bikin. Kitêba me li ser zargotina Kurdî û lêkolînê li ser zargotina Kurdî ra tê tije. Gelek mijarên balkêş tê de hene li ser mijarên taybetin, mesela mijara heft, hejmara heftê li zargotina Kurdî de çawa tê bikaranîn. Nifran da, gotinên pêşiyan da û baweriyên Kurdan da heft tê çi manî. Dîsa li ser hespê Kurdan gelekî efsanevî hene. Memê alan, hespê memê alan bozê revan. Hespê Rostemê Zal û hesp nav zargotina Kurdî de bi çi awayî hatiye bikaranîn ew mijareke balkêş e li ser. Dîsa li ser teyr, mesela teyrê tû, teyrê tawûs, teyrê sinîr, kevok, evona destanên Kurdî da û folklora Kurdî da zargotina Kurdî da bi tê çi manî. Dîsa evona folklor û zargotina milletên din de jî girêdayîne. Mesela wan jî hinekî lêkolîn kir. Dinyadê de hinekî agahî hene û mesela ser hebandina rih, hebandina rihê miyan, rihê pêşiyan û rihê canpola, rihê derê qelib ew jî tije mijarekî gelekî balkêş e û gelek çîrok û destanên Kurdî da tê bikaranîn. Dîsa hebandina avê, av pîroz e, av tiştekî cida ye. Hemû aliyê psikolojiyê de hemî jî aliyê sağlamiyê de hatiye bikaranîn ber Kurda tê çi manî. Dîsa agir, mesela agir tiştekî pîroz e, baweriyên Kurdan da jî pîroz e û nava jiyana wan da, heytê holê wan da wekî Newroz, wekî tiştên din, evwana hemû nêzîkî da ciwan wî kitêbê da ew 10 sal e li ser dixebîtin ez. Êdî gihîşte gelekî xwendekaran êşîn da ev bû yiya me hemûyan re pîroz be xwendekarên me û lîteratûr û em de jî çawa dizin lêkolîn û folklora Kurdî da tiştekî gelekî hêje li bar min. Ev jî ez bawerim hûn jî lê stûriyê wergirin.